Pergala geranê. Pergala geranê ji xwîn, dil, damar pêk tê. Xwîn rona bîngehîn ku jiyana zindî didomîne. Ji ring û şaneyan pêk hatiye. Ruhneke sor e, oksîjên û tîmarê ve diguhêze hemû beşên laş. Her wiha ji bilezmeyê ku tê da firoverkên spî, firoverkên sor û kulên xwînê hene pêk tê. Erka giroverkên sor ve guhestina oksîjên ji pişikan ber bi şaneyan ve ye. Di her yek milîmetr mukab da nîzî 5 milyon giroverk hene. Li gel mêran, li gel jinan di her yek milîmetr mukab da nîzî 4 milyon giroverk hene. Giroverkên sor ve hêsanî bi oksîjên ve girêda ye. Her 120 rojan da giroverkên sor nû dibin. Dil, hindir û derveyê dil bi perikeke saxlem dûrpêç kiriye. Ev perik parîstina dil dike. Ji 4 malikan pêk hatiye. Guheka rastê, guheka çepê, zikûka rastê û zikûka çepê. Dil mosulkeyeke bixêzik û bêxwestek e. Di sîng da ye, di navbera her du pişikan da bi cih dibe. Gerana xwînê bi dil û damaran çêdibe. Damarên avêtinê, damarên kumkirinê, damarên moyîn çêdibe. Dil ji hindir ve ji guheka rastê, guheka çepê, zikûka rastê, zikûka çepê pêk tê. Damara kumkirinê ya pişikê hina paqij ji pişikan ber bi guheka çepê piştre zikûka çepê piştre di aortê re derdikeve. Damarên avêtinê xwînê ji dil ber bi laş ve diguhêze. Damarên moyîn, damarên avêtinê bi yên kumkirinê ve girê dide. Damarên kumkirinê xwînê ji laş ber bi dil ve diguhêze. Grupên xwînê. Cüreyê birûtîn di nav giroverkên sor de ye. Grupa B, grupa A, grupa AB, grupa O. Bandora araat. Bandora araat cüreyekî birûtî ya taybet e. Di piranî mirovan de heye. Grupa ku heybera araatiştê da heye pozîtîv. Grupa ku heybera araatiştê da tune ye negatîv. Grupa A pozitif dikare bide AB pozitif, A pozitif. Grupa A negatif dikare bide AB negatif, AB pozitif, A pozitif, A negatif. Grupa B pozitif dikare bide AB pozitif, B pozitif. Grupa B negatif dikare bide B negatif, B pozitif, AB negatif, AB pozitif.
Grupa O pozitif dikare bide O pozitif, A pozitif, B pozitif, AB pozitif. Grupa O negatif dikare bide A pozitif, A negatif, B pozitif, B negatif, AB negatif, AB pozitif. O negatif, O pozitif. AB pozitif dikare bide AB pozitif tane. AB negatif dikare bide AB